Belê temaşevanên hêja niha jî em berê xwe bidin Qamişlê û ji wê derê mîvanekî me yê giranbuha li gel me heye birêz Rêdûr Xelîl, berdevkê YPG ji Qamişlo. Birêz Rêdûr tu bi xêr hatî vê bultenê gelo gelek alavî ragihandinê pirsa yekem îro dikine ku hêzên YPG gelek malên nişteciyan şewitandine. Rastiya vê yekê em dixwazin cenabê te nas bikin. Belê silav û rêz ji bo we û dem baş. Niha Bi taybetî li di hemî operasyonên ku Yekîneyên Parastina Gel, YPG, li hemberî rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê li hemî herêma ku kiriye, di destpêkê de antîpropagandayekî bi vî rengê hanê derdixînin ji bo ew sum'eta YPG'ê bê xerakirin û bikaribin antîpropagandayekê li hemberî wê bidin meşandin. Ev axaftinana dema destpêka em ketin Tilkoçerê de jî hatin gotin. Dema li aliyê gundewarê Tirbesipiyê em di pêş de çûn jî ev tiştana gotin, gava em çûn herêma Cez'a jî gotin, îro jî dema em diçin bajarê Tel Hemîs û bajarê Tilberekê jî vê yekê dibêjin. Ji ber vê yekê ev antîpropagandaya tiştekî xerîb nebû ji bo me, ji ber ku em dizanin gelek kesê ku dixwazin yan jî şer'iyetê bidin hebûna DAIŞ, Di van herêma de van antîpropagandayên ne rind dixwazin bi dû bi dû YPG'ê vekin. Îro tevahiya dezgehên ragihandinê me bi awayekî fermî rê kirin bajarê Telhemîs bo ku li her derê bigerin. Çi gundê wê dibe çi bajarê wê dibe ji bo ku bi xwe bi çavê xwe bibînin û her kes li gorî xwe bikaribe vê yekê ji dinyayê hemî re ragihîne. Eger ku nêteke Yekîneyên Parastina Gel, YPG, ya wêrankirin û şewitandin û xerakirina gunda hebaya, wê bi dehan dezgehê ragihandinê neşandibaya herêma şer di vê rewşa hanê de. Ji ber vê yekê evana hemî antîpropagandayên pûç in, antîpropagandayên ne rast in, tu bingehêkî xwe yê rastiyê tune ye. Piraniya gundewarên derdora Tel Hemîsê xelkê wê tê de ne û hemî bi awayekî pir rehet û bi awayekî pir aştiyane jiyana xwe dike. Her wiha gelek însanên ku jê koçber kiribûn niha careke dîtir dizîvirin gundewarên xwe. Belê birêz Rêdûr ez dixwazim sîngê te ji pirsê min re vekirî bin hebûna te li vê derê da ku em rastiyê ji temaşevanan re pêşkêş bikin. Li gorî nûçegihanê me li wê derê li derdora Til Hemîsê dibêje ku hinek dûman li hinek deveran çêbûne. Gelo ew dûman ji sedema şewitandinê bûne an belkî ji di sedemên topê bûne? Yanî ez dixwazim vê bêjim em neçûne bajarê Tel Hemîsê herin seyranê. Şerekî pir giran, şerekî pir mezin, şerekî pir dijwar ev deh roj in zêdetir ev şeraya berdewam dike. Di nava vî şerî de hemî cûreyên çeka hatin bikaranîn, ji yê sivik, ji yê giran di nav de jî balafirên tehalufê hatine. Bêguman yanî eger ku hinek dûman ji cihekî derkeve yan jî xaniyek hatibe şewitandin yan jî xaniyek hatibe xerakirin evaya Waqeakî şer e, kesek nikare vê yekê înkar bike. Feqet evaya nayê wê wateya hanê ku karekî bi zanebûn ji bo xerakirin û şewitandinê tê bikaranîn. Yanî rastiyekî şer e, ez bawer dikim her kes vê rastiya hanê baş nas dike. Belê birêz Rêdûr hinek dibêjin ku ew dûman dibê a hereqan bên, a petrola xam bê. Ew jî ew jî aliyekî xwe yê rastî heye. Yanî herêma Cezîrê her kes vê yekê dizane bi taybetî ew gundewarên derdora bajarê Tel Hemîsê hemî heraqeyên yê mazotê hene li wê derê yê petrolê hene. Ya dîtir yanî şer e yanî eger ku balafir rokêtekê bavêje li cihekî bêguman wê ew der bişewite. Eger ku top li cihekî keve bêguman wê ew der bişewite. Yanî ew ê agir derkeve wê dûman derbikeve. Rewşekî şer e yanî eva ya. Birêz Rêdûr li gorî nûnerê PYD li Ewropa Zuhat Kobanî ku YPG amade ye da ku dilgirtiyên DAIŞ'ê li ba xwe bi dilgirtiyên Aşûrî ên li ba DAIŞ'ê bi hev re bigewhirînin. Derbarî vê operasyonê em çi agahiyan karin ji te re werbigirin? Yanî wekû haletekî însanî bêguman ti daxuyaniyekî me yî fermî di vî alî de çênebûye wekû Yekîneyên Parastina Gel, YPG, feqet wekû haleyekî însanî Ji bo xelaskirin û rizgarkirina însana çi bê xwestin em wekû YPG'ê xwe didine ber. Feqet rastiyekî DAIŞ'ê jî bi vî rengê hanê heye heta nehenta bi tu aliyekî re, bi tu kesî re dîl nedane guhertin, dîl rizgar nekirine, her ya kuştine yan jî bi rengekî ji renga dawî li jiyana wan anîne, ew şehîd xistine. Heta li gelek deveran bi rengekî pir hovane û pir wehşî jî jiyana wan bi dawî kirine. Gelek hewldanên me bi rêxistina DAIŞ'ê re çêbû ku. Em bikaribin dîlên xwe yên şer bi hevdû bidin guhertin. Li Kobanê çêbû, li Cezîrê çêbû feqet rojekê ji roja rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê ev sozê xwe pêk neanî û her çavê wê li komplo bû, her çavê wê li riyên xerab bû. Feqet ruxmî vê yekê jî eger ku hat hate xwestin û DAIŞ'ê bi rastî jî xwe da ber ku bikaribe ev însanên sivîl yên Suryan, yên Aşûrî, yên Kurd, yên Kî dibe beraqa bibe? Eger gog bixwazibe bide guhertin, bêguman wê çaxê em dikarin vê yekê bi awayekî hîn zelaltir nîqaş bikin û bigihêjin biryaran. Belê. Belê birêz Rêdûr li vê derê min dixwast tiştekî din jî ji te nas bikim. Gelo rewşa meydanî gihîşte kîjan astê? Hêzên YPG li kê derê kontrol bîtir hene derbarî Til Temirê? Û li vê derê dixwazim tu hinkî ronahiyê bidî li ser bajarokê Şedadiyê. Gelo kontrola we li wê derê jî heye? Na, bajarokê Şedadiyê pir dûr e. Ew dikeve qubley bajarê Hesekê mesafeta 50 kîlometr dûrî herêmê me ye. Feqet di operasyona ku ji 21 Şibatê de dest pê kiriye heta nihanka bajarê Tel Hemîs û tevahiya gundiwarên derdorê bajarê Tel Hemîsê di bin kontrola Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê de ye. Bajarê Til Berekê jî Ev şeva derbasbûyî dawiya şevê tevahiya bajar û bi dehan gund, ez dikarim bêjim, ez nikarim hejmarekî zelal ji ya gunda bidim, feqet bi dehan gund û mezreyên derdora bajarê Telberekê jî ewana jî hemî di bin kontrola Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê de ye. Feqet heta nihanka jî şer û pevçûn bi taybetî li rojavayê Telberekê û li aliyê wê yê rojhilat di navbera yekîneyên me û rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê de berdewam dike. Ji bo bajarê Tel Temirê jî bêguman piştî êrîşa DAIŞ'ê ya ser gundên Aşûriya û ew revandina însanên sivîl û qetilkirina gelek însana heta nihanka jî di navbera YPG û rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê de şer berdewam e. Ez bawer dikim heta ku ew gundên Aşûriya careke dîtir nezîvirin cihê saxlemiyê û tehdîda rêxistina DAIŞ'ê heta ku li ser wê herêmê hebe wê ev şer û pevçûn hîna jî berdewam bikin. Belê ji Qamişlo gelek spas. Birêz Rêdûr Xelîl berdevkê YPG ku tu ji Qamişlo li gel me bûyî gelek spas.